الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan vê mehê qedr û qîmet a, mehê rûcî ra. Va însanê ku aşkere gunan dikin, li zuqaqan coxrê vedixwin ew xwarinê dixwin û hurmetê vê mehê nizanin. Bira nerê balê wan ino Xwedê Teala we ji wan re wanî berdê ye. Ino Xwedê Tealan cezakî nadê wana. Va însanê ku ji Xwedê Tealan fedî nakin. Bira nerê balê wan ino Xwedê Tealan wan nabînê wê wanî jî wan ra derbas bê gelê misilmanan. Ayetê Xwedê Teala çi me re dibêje? Pêxember aleyhî selatu weselam çi ser însanê wan dibê vê gunan ku aşkere dikin ji Xwedê Teala fedî nakin. Bikin çi dikin bikin Xwedê Teala ayetê me re dibêje di Quranê de tehdîd we weîd tehdîdê didê me. Bînê wan re dibêje bikin wina werine huzûrî min e ez e cezayê we dime. Wina we çav hatine qiyametê wina bibînine. Wî hanî gunan aşkere bike ji min fedî neke çi cezayê xwe Xwedê Teala di Quranê dibêje. Di Quranê de me re dibêje i'melû mâ şi'tum innehu bimâ te'melûne besîr çi dikin bikin ez we dibînime besîr ino we dibînê ye. We cezayê we were ye. Di ayeteke din ê Xwedê Tealî me heft ezman jor we çê kirin. Bira nerê balê we ino em ed haşe di xefletê de ino we nabînin. Xwedê Teala dûmî reqîb e li ser însên dîbînê. Got eger va şuûra bata qelbî me, me ji Xwedê Teala fedî bikira, me gune nadikirin gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Kullu ummetî muafa illel mucahirîn, Xwedê Teala gunê giyan wê ummetê min gunê giyan af kê. Ew însanî tobe bike Rebbî xwe vegere. Bes ew însanî ku gunan aşkere dike ji Xwedê fedî nake. Vaya Xwedê Teala gunê vî zûzû af nake gelê misilmanan. Hedîseke din ê Pêxember aleyhî selatu weselam dibê Îza lem testehî fesne' ma şi't ku te ji Xwedê fedî nekir çi bê tî bikî ye. Ku însên jî ji Xwedê fedî nekir. Ku însên jî ji Xwedê Teala fedî nekir wellahî çi bê wê bikê ye. Hurmetê vê mehê nizanê, guna nizanê, filana nizanê jê re tiştek normal e. Jê re adî ye, ne mişkil e, ne ti siqintî ye. Yanî ji Xwedê Teala fedî nake, kê çi bike? Ku însanî ji Xwedê Teala jî fedî nekir, çi wê bike gelê misilmanan? Gelê misilmanan hinek hene, aşkere dixwin, rocê nagirin û hîn milet re jî divê rocê megirin. Hûn kê rocê çi bikine? Kî çê we dinê hatiye? Te guh dayê kî ye? Va şûra Pêxember aleyhî selatu weselam çi hedîsê me re dibêje? Pêxember aleyhî selatu weselam me re dibêje, Men daa ila dalale kane aleyhil ithmu misle athami men tebi'eh la yenqusu zalike min athamihim şey'a. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje vê hedîsê em bibîsin gelê misilmanan. Divê kî miletekî, însanekî kaşe riya ke şaş kê, gunê wî jî radike û gunê xwe jî radike. Ew însana ku rojê negire, tu gunê wî radikî. Cezê rojî îhanî negire çi ye? Gî dikeve ser cezî te û cezî te jî kêm nabe û yê te jî hîn zêde dibe. Kê însan çi karî bike? Wextê ku însanê ji Xwedê Teala fedî nekir, çi vê bike gelê misilmanan? Pêxember aleyhî selatu weselam hedîseke dinê de me re dibêje, Îyâkum hûn bin hûn bin. Çi bin ya Resûlallah? We muhaqqeratû'z-zunûb. Hûn bin hûn bin. Gunê çûk mekin. Le'no gunê çûk, feinnehunne yectemi'n, gî dikevine ser hevde, ebd dibe helaketê. Gotibê va gunakî çûk e zirar nake, va gunayî çûk e vay çûk e, çûk çûk dikeve ser hevde, mezin dibe. Û ew guna te dibe helaketê gelê misilmanan. Mebê çûk e. Însan ku bê çûk ket çavê te de ku çûk bû, li cem Xwedê Teala mezin e. Mebî guney çûk e. Bes binêre ku tu qarşê kê derketî, tu kê esî dikî, li pêş çavê kê gunan dikî ye gelê misilman. Ulema dibê çi, çi qas guney mezin bû tu îstîxfare bikî Xwedê Teala tobe dikê, te qebûl dikê. Ema ku guney çûk bê tu dûm pêş çavê te çûk bixewinê wê ew gunê çûk zemanek here wê gune mezin bibe gelê misilman tê di guneyê mezin keviyê. Gelê misilmanan, ew însanî ku li pêş çavê milet gî dixwe rojî û hurmetê vê mehê nizanê û binê Xwedê Teala wan re dibêje, Ya Rebî tu min dibînî ye ew ne xema min e. Li cem min ne tiştek e. Ez kê gunan bikim çi dikî bike werga ku Xwedê Teala re haşe dibêje. Yanî ku însanî Xwedê Teala fedî nekir çi bê wê bike gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam hedîseke din e dibêje, Dê we heger guneh kirin, xwe veşêre. Xwe li pêş çavê milet veşêre. Eyn Xwedê Teala te dibîne, bila ma bînê te û Xwedê Teala dibe. Rû hebe bê ku Xwedê Teala tu tobe bikî, Rebbî xwe vegirî Xwedê Teala gunê te af bike. Milet ser xwe meke şehde. Bila tenê tu Xwedê bin. Însan gî dibe gunan dike. Însan gî dikeve rê şaş. Bes tobe bike li Rebbê xwe vegere wê Xwedê Teala af ke. Ema pêş milet gişkî te kir, te milet gî li xwe kire şahid, kire şehde. Rê qiyametê ke bê ya Rebbî vay pê çavê me dixwar. Vî gune dikir, vî hezar xerabî dikir. Milet ser xwe meke şehde. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, Guwa gune kirin xwe veşêrin. Û biterkîn tobe bikin Rebbî xwe veger. Dibe yekî salih jê pirs kirin çi halê tê? Got wellahî halê me ino Xwedê Teala nîmetan gîn min ser me da dibarînê û xêran gî ser me da dibarînê û rehmê xwe ser me da dibarînê. Em nika şukrê nîmetê wî bikin xêrê wî ser me da dadikeve û gunê me jî radibine cem wî ye. Erê wallah va Xwedayê Ezîm ku dinekî kirê xizmetî însanan e. Însan hîn qarşî Xwedê Tealan derdikeve, hîn gunan dike ji Xwedê Tealan fedî nake gelê misilmanan. Însanî ku gunan dike bira va kelamê Xwedê Tealan de bifikire tişkî. Hûn ê balê xwe tişkî. Xwedê Teala di Quranê de me re dibêje, En teqûle nefsun ya hesreta. Wextê herê qiyametê poşman bibe, ax min çi anî serê xwe, xwestiya min wanî nekira, min va gunana nekirana, min va xerebiya nekira, min aşkere nexwara. El Rebbî xwe vegeriya ma. Alem di ayetê dinê de dibêje jî, Ku heger te ezab bimînî, arî cehenemê te dî, qaskiya min wanî nekira, El Rebbî xwe vegeriya ma, min xerabî nekira. Heger jî te wanî got, te dû ku ezab çavê xwe dî, tu poşman bî, vegera te tune Xwedê Teala kê vê ayeta me ji te re hat. Qe xoca ku melak te nebîst, te qurf dikirin, tê hirî cezayê xwe bibînî gelê misilmanan. Teala di ayetê dinê de jî me re dibêje, Rê qiyametê însanî kafir ku zilm li nefsê xwe kirî, ewî gule emrê Xwedê û emrê pêxember nekirî, ne rûciya kir, ne nimî girt, ne tiştek kir. Ku çû huzûrî Xwedê Teala divê destê xwe digezê, poşman dibe. Poşman dibe vê qaskiya min gule şorê Xwedê û pêxember kira. Qaskiya min hesabî vê rê bikira. Min gule filê nekira û gule biviyê nekira. Wana ji ez ser rê xistin. Însan bira zanibe bi kê re digerê. Însan hevalê rind bi heval bê. Pê însên ser rê, dorxe, dûm îsên hişar bikin. Însan haja xwe hebe, xwe hazir ke ji huzûrî Rebbî xwe re, ji Rebbî xwe fedî bike, pê emelê xwe çêbibe. Fe ya Rebî tu me nekî ji xafilan, me nekî ji însanê xerab, me nekî ji însanê ku tê huzurî te poşman dibe, ya Rebî tu me hişar bikî, me ser ya heq şaş nekî. Ya Rebî tu me hişar bikî, me ser ya heq şaş nekî. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan vê mehê qedr û qîmet a, mehê rûcî ra. Va însanê ku aşkere gunan dikin, li zuqaqan coxrê vedixwin ew xwarinê dixwin û hurmetê vê mehê nizanin. Bira nerê balê wan. Ino Xwedê Teala we ji wan re wanî berdê. Ino Xwedê Teala cezakî nadê wana. Va însanê ku ji Xwedê Teala fedî nakin. Bira nerê balê wan ino Xwedê Teala wan nabînê wê wanî jî wan ra derbas bê gelê misilmanan. Ayetê Xwedê Teala çi me re dibêje? Pêxember aleyhî selatu weselam çi ser însanê wan dibê vê gunan ku aşkere dikin ji Xwedê Teala fedî nakin. Bikin çi dikin bikin Xwedê Teala ayetê me re dibêje di Quranê de, Tehdîd we weîd. Tehdîdê didê me. Bînê wan re dibêje bikin wina werine huzûrî min e ez e cezayê we dime. Wina we çawa ku hatine qiyametê wina bîbînine. Wî hanî gunan aşkere bike ji min fedî neke çi cezayê xwe Xwedê Teala di Quranê dibêje. Di Quranê de me re dibêje I'melû mâ şi'tum innehu bimâ te'melûne basîr Çi dikin bikin ez we dibînime basîr ino we dibînê ye. We cezayê we wenê ye. Di ayeteke din ê Xwedê Tealî me heft ezman jor we çê kirin. Bira nerê balê we ino em ed haşe di xefletê de ino we nabînin. Xwedê Teala du mî reqîb e li ser însên dîbînê. Got eger va şuûra bata qelbî me, me ji Xwedê Teala fedî bikira, me gune nadikirin gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Kullu ummetî muafa illel mucahirîn. Xwedê Teala gunê giyan wê ummetê min gunê giyan af kê. Ew însanî tobe bike Rebbî xwe vegere. Bes ew însanî ku gunan aşkere dike, ji Xwedê fedî nake, vaya Xwedê Teala gunî vî zûzû af nake gelê misilmanan. Hedîseke din ê Pêxember aleyhî selatu weselam dibê Îza lem testehî fesne' ma şi't ku te ji Xwedê fedî nekir çi bê tî bikî. Ku însên jî ji Xwedê fedî nekir. Ku însî ji Xwedê Teala fedî nekir wellahî çi bê wê bikê ye. Hurmetî vê mehê nizanê, guna nizanê, filana nizanê. Jê re tiştek normal e. Jê re adî ye. Ne mişkil e, ne ti siqintî ye. Yanî ji Xwedê Teala fedî nakê, kê çi bikê? Ku însanî ji Xwedê Teala jî fedî nekir çi bê wê bikê gelê misilmanan. Gelê misilmanan hinek hene. Aşkere dixwin, rocê nagirin û hîn milet re jî divê rocê megirin. Hûn kê rocê çi bikine? Kî çê we dinê hatiye? Te guh dayê kî ye? Va şûra Pêxember aleyhî selatu weselam çi hedîsê me re dibêje? Pêxember aleyhî selatu weselam me re dibêje, Men daa ila dalale kane aleyhil ithmu mithle athami men tebi'eh la yenqusu zalike min athamihim şey'a. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje vê hedîsê em bibîsin gelê misilmanan. Divê kî miletekî, însanekî kaşe riyake şaş kê, gunê wî jî radike û gunê xwe jî radike. Ew însana ku rojê negire, tu gunê wî radikî. Cezê rojî îhanî negire çi ye? Gî dikeve ser cezî te û cezî te jî kêm nabe û yê te jî hîn zêde dibe. Kê însan çi karî bike? Wextê ku însanê ji Xwedê Teala fedî nekir, çi vê bike gelê misilmanan? Pêxember aleyhî selatu weselam hedîseke dinê de me re dibêje, Îyâkum hûn bin hûn bin. Çi bin ya Resûlallah? We muhaqqeratu zunûb. Hûn bin hûn bin. Gunê çûk mekin. Le'nu gunê çûk fe innehunne yectemi'n. Gî dikevine ser hev de ebd dibe helaketê. Gotibê va gunakî çûk e zirar nake, va guneyê çûk e vay çûk e. Çûk çûk dikeve ser hev de mezin dibe. Û ew guna te dibe helaketê gelê misilmanan. Mebê çûk e. Însan ku bê çûk e çavê te de ku çûk bû li cem Xwedê Teala mezin e. Mebê guney çûk e. Bes binêre ku tu qarşê kê derketî, tu kê esî dikî, li pêş çavê kê gunan dikî ye gelê misilman. Ulema dibê çi, çiqas guney mezin bû tu îstîxfare bikî Xwedê Teala tobe dikê, te qebûl dikê. Ema ku guney çûk bê tu dûm pêş çavê te çûk bixewinê wê ew gunê çûk zemanek here wê gune mezin bibe gelê misilman tê di guneyê mezin keviye. Gelê misilmanan. Ew însanî ku li pêş çavê milet gî dixwe rojî û hurmetê vê mehê nizanê. Û binê Xwedê Teala wan re dibêje, Ya Rebî tu min dibînî ye ew ne xema min e. Li cem min ne tiştek e. Ez kê gunan bikim çi dikî bike werga ku Xwedê Teala re haşe dibêje. Milet gî li xwe kire şahid, kire şehde, rê qiyametê kir bê Ya Rebî vay pêş çavê me dixwar, vî gune dikir, vî hezar xerabî dikir. Milet ser xwe meke şehde. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê ku we gune kirin xwe veşêrin û biterkîn tobe bikin Rebbî xwe vegerin. Dibê yekî salih jê pirs kirin çi halê tê? Got wellahî halê me ino Xwedê Teala nîmetan gîn min ser me de dibarînê û xêran gî ser me de dibarînê û rehmê xwe ser me de dibarînê, em nika şukrê nîmetê wî bikin, xêrê wî ser me de dadikeve û gunê me jî radibine cem wî ye. Erê wellah, va Xwedayê Ezîm ku dinekî kirê xizmetî însanan e, însan hîn qarşiyê Xwedê Tealan derdikeve, hîn gunan dike ji Xwedê Tealan fedî nake gelê misilmanan. Însanî ku gunan dike, bira va kelamê Xwedê Teala de bifikire tişkî. Hûn ê balê xwe tişkî. Xwedê Teala di Quranê de me re dibêje, En teqûle nefsun ya hesreta. Wextê herê qiyametê poşman bibe, ax min çi anî serê xwe, xwestiya min wanî nekira, min va gunana nekirana, min va xerebiya nekira, min aşkera nexwara. El Rebbî xwe vegeriya ma. Alim di ayetê dinê de dibêje jî, Ku heger te ezab bimînî, arî cehenemê te dî, qaskiya min wanî nekira, El Rebbî xwe vegeriya ma, min xerabî nekira. Heger jî te wanî got, te dû ku ezab çavê xwe dî, tu poşman bî, vegera te tune Xwedê Teala kê vê ayeta me ji te re hat. Qe xoca ku melak te nebîst, te qurf dikirin, tê hirî cezayê xwe bibînî gelê misilmanan. Teala di ayetê dinê de ji me re dibêje, Rê qiyametê însanî kafir ku zilm li nefsê xwe kirî, ewî ku li emrê Xwedê û emrê pêxember nekirî, rûciya kir, ne nimî girt, ne tiştek kir. Ku çi huzûrî Xwedê Teala divê destê xwe digezê, poşman dibe. Poşman dibe vê qaskiya min gule şorê Xwedê û pêxember kira. Qaskiya min hesabî vê rê bikira. Min gule filê nekira û gule biviyê nekira. Wana ez ser rê xistim. Însan bira zanibe bi kê re digerê. Însan hevalê rind bi heval bê. Pê însên ser rê, dorxe, dûm îsên hişar bikin. Însan haca xwe hebe, xwe hazir ke ji huzûrî Rebbî xwe re, ji Rebbî xwe fedî bike, pê emelê xwe çêbibe. Fe ya Rebî tu me nekî ji xafilan, me nekî ji însanê xerab, me nekî ji însanê ku tê huzûrî te poşman dibe, ya Rebî tu me hişar bikî, me ser ya heq şaş nekî. Ya Rebî tu me hişar bikî, me ser ya heq şaş nekî. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan vê mehê qedr û qîmeta, mehê rûcî ra. Va însanê ku aşkere gunan dikin, li zuqaqan coxrê vedixwin ew xwarinê dixwin û hurmetê vê mehê nizanin. Bira nerê balê wan ino Xwedê Teala we ji wan re wanî berdê ye. Ino Xwedê Tealan cezakî nadê wana. Va însanê ku ji Xwedê Tealan fedî nakin. Bira nerê balê wan ino Xwedê Teala wan nabînê wê wanî jî wan ra derbas bê gelê misilmanan. Ayetê Xwedê Teala çi me re dibêje? Pêxember aleyhî selatu weselam çi ser însanê wan dibê vê gunan ku aşkere dikin ji Xwedê Teala fedî nakin. Bikin çi dikin bikin Xwedê Teala ayetê me re dibêje di Quranê de tehdîd we weîd tehdîdê didê me. Bînê wan re dibêje bikin wina werine huzûrî min e ez e cezayê we dime. Wina we çav hatine qiyametê wina bibînine. Wî hanî gunan aşkera bike ji min fedî neke çi cezayê xwe Xwedê Teala di Quranê dibêje. Di Quranê de me re dibêje I'melû mâ şi'tum innehu bimâ te'melûne basîr Çi dikin bikin. Ez we dibînime Basîr ino we dibînê ye. We cezayê we welê ye. Di ayeteke din ê Xwedê Tealî me heft ezman jor we çê kirin. Bira nere balê we ino em ed haşa di xefletê de ino we nabînin. Xwedê Teala du mî reqîb e li ser însên dîbînê. Got eger va şuûra bata qelbî me, me ji Xwedê Teala fedî bikira, me gune nadikirin gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Kullu ummetî muafa illel mucahirîn. Xwedê Teala gunê giyan wê ummetê min gunê giyan af kê. Ew însanî tobe bike Rebbî xwe vegere. Bes ew însanî ku gunan aşkere dike ji Xwedê fedî nake. Vaya Xwedê Teala gunî vî zû af nake gelê misilmanan. Hedîseke din ê Pêxember aleyhî selatu weselam dibê Îza lem testehî fesne' ma şi't ku te ji Xwedê fedî nekir çi bê tî bikî. Ku însên jî ji Xwedê fedî nekir. Ku însî ji Xwedê Teala fedî nekir wellahî çi bê wê bikê? Hurmetî vê mehê nizanê, guna nizanê, filana nizanê. Jê re tiştek normal e. Jê re adî ye. Ne mişkil e, ne ti siqintî ye. Yanî ji Xwedê Teala fedî nakê, kê çi bikê? Ku însanî ji Xwedê Teala jî fedî nekir çi bê wê bikê gelê misilmanan? Gelê misilmanan hinek hene. Aşkere dixwin û rojê nagirin û hîn milet re jî divê rojê megirin. Hûn kê rojê çi bikine? Kî çê we dinê hatiye? Te guh dayê kî ye? Va şûra Pêxember aleyhî selatu weselam çi hedîsê me re dibêje? Pêxember aleyhî selatu weselam me re dibêje, Men daa ila dalale kane aleyhil ithmu mithle athami men tebi'eh la yenqusu zalike min athamihim şey'a. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje vê hedîsê em bibîsin gelê misilmanan. Divê kî miletekî, însanekî kaşe riya ke şaş kê, gunê wî jî radike û gunê xwe jî radike. Ew însana ku rojê negire, tu gunê wî radikî. Cezê rojî îhanî negire çi ye? Gî dikeve ser cezî te û cezî te jî kêm nabe û yê te jî hîn zêde dibe. Kê însan çi karî bike? Wextê ku însanê ji Xwedê Teala fedî nekir, çi vê bike gelê misilmanan? Pêxember aleyhî selatu weselam hedîseke dinê de me re dibêje, Îyâkum, hûn bin, hûn bin. Çi bin ya Resûlallah? We muhaqqeratuz-zunûb, hûn bin, hûn bin. Gunê çûk mekin. Le'no gunê çûk, feinnehunne yectemi'n, gî dikevine ser hevde, ebd dibe helaketê. Gotibê va guna kî çûk e zirar nake, va guneyê çûk e, vay çûk e, çûk çûk dikeve ser hevde, mezin dibe. Û ew guna te dibe helaketê gelê misilmanan. Mebê çûk e. Însan gobê çûk e çavê te de got çûk bû, li cem Xwedê Teala mezin e. Mebê guney çûk e. Bes binêre got tu qarşê kê derketî, tu kê esî dikî, li pêş çavê kê gunan dikî ye gelê misilman. Ulema dibê çi, çiqas guney mezin bû tu îstîxfare bikî Xwedê Teala tobe dikê, te qebûl dikê. Ema ku guney çûk bê tu dûm pêş çavê te çûk bixewne wê ew gunê çûk zemanek here wê gune mezin bibe gelê misilman tê di guneyê mezin keviye. Gelê misilmanan, ew însanî ku li pêş çavê milet gî dixwe rojî û hurmetê vê mehê nizanê û binê Xwedê Teala wan re dibêje, Ya Rebî tu min dibînî ye ew ne xema min e. Li cem min ne tiştek e. Ez kê gunan bikim çi dikî bike werga ku Xwedê Teala re haşa dibêje. Yanî ku însanî Xwedê Teala fedî nekir çi bê wê bike gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam hedîseke din e dibêje, Dê we heger guneh kirin, xwe veşêre. Xwe li pêş çavê milet veşêre. Eyn Xwedê Teala te dibîne, bila mabênê te û Xwedê Teala bibe. Rû heve bê ku Xwedê Teala tu tobe bikî, Rebbî xwe vegerî Xwedê Teala gunê te af bike. Milet ser xwe meke şehde. Bila tenê tu Xwedê bin. Însan gî dibe gunan dike. Însan gî dikeve rê şaş. Bes tobe bike li Rebbî xwe vegere wê Xwedê Teala af ke. Ema pêş milet giştî te kir, te milet gî li xwe kire şahid, kire şehde. Rê qiyametê ke bê ya Rebbî vay pê çavê me dixwar. Vî gune dikir, vî hezar xerabî dikir. Milet ser xwe meke şehde. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê ku we guneh kirin xwe veşêrin û biterkîn tobe bikin Rebbî xwe vegerin. Dibê yekî salih jê pirs kirin çi halê tê? Got wellahî halê me ino Xwedê Teala nîmetan gîn min ser me de dibarînê û xêran gî ser me de dibarînê û rehmê xwe ser me de dibarînê. Em nika şukrê nîmetê wî bikin xêrê wî ser me de dadikeve û gunê me jî radibine cem wî. Erê wallah va Xwedayê Ezîm gotinekî kirê xizmetî însanan e. Însan hîn qarşiyê Xwedê Tealan derdikeve, hîn gunan dike ji Xwedê Tealan fedî nake gelê misilmanan. Însanî ku gunan dike bira va kelamê Xwedê Tealan de bifikire tişkî. Hûn ê balê xwe tişê qiyametê poşman bibe, ax min çi anî serê xwe, xwestiya min werî nekira, min va gunana nekirana, min va xerebiya nekira, min aşkere nexwara. Ez li Rebbê xwe vegeriyama. Alem di ayetê dinê de dibêje jî, Ku heger te ezab bimînî, arî cehenemê te dî, xwestiya min werî nekira, ez li Rebbê xwe vegeriyama, min xerabî nekira. Heger jî te wanî got. Te dû ku ezab çavê xwe dî, tu poşman bî û vegera te tune Xwedê Teala kê vê ayeta me ji te re hat. Qe xoca ku melak te nebîst, te qurf dikirin, tê hirî cezayê xwe bibînî gelê misilmanan. Teala di ayetê dinê de jî me re dibêje, Rê qiyametê însanê kafir ku zilm li nefsê xwe kirî, ew ê gule emrê Xwedê û emrê pêxember nekirî, ne rûciya kir, ne nimî girt, ne tiştek kir. Ku çi huzûrî Xwedê Teala divê destê xwe digezê poşman dibe. Poşman dibe vê qaskiya min gule şorê Xwedê û pêxember kira. Qaskiya min hesabî vê rê bikira. Min gule filê nekira û gule biviyê nekira. Wana ez ser rê xistim. Însan bira zanibe bi kê re digerê. Însan hevalê rind bi heval bê. Pê însên ser rê, dorxe, dûm îsên hişar bikin. Însan haja xwe hebe, xwe hazir ke ji huzûrî Rebbî xwe re, ji Rebbî xwe fedî bike, pê emelê xwe çêbibe. Fe ya Rebî tu me nekî ji xafilan, me nekî ji însanê xerab, me nekî ji însanê ku tê huzurî te poşman dibe, ya Rebî tu me hişar bikî, me ser riya heq şaş nekî. Ya Rebî tu me hişar bikî, me ser riya heq şaş nekî. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan vê mehê qedr û qîmet a, mehê rocî ra. Va însanê ku aşkere gunan dikin, li zuqaqan coxrê vedixwin ew xwarinê dixwin û hurmetê vê mehê nizanin. Bira nerê balê wan ino Xwedê Teala we ji wan re wanî berdê ye. Ino Xwedê Tealan cezakî nade wana. Va însanê ku ji Xwedê Tealan fedî nakin. Bira nerê balê wan ino Xwedê Tealan wan nabîne wê wanî jî wan ra derbas bê gelê misilmanan. Ayetê Xwedê Tealan çi me re dibêje? Pêxember aleyhî selatu weselam çi ser însanê wan dibê vê gunan ku aşkere dikin ji Xwedê Tealan fedî nakin. Bikin çi dikin bikin Xwedê Tealan ayetê me re dibêje di Quranê de, Tehdîd we weîd, tehdîdê didê me. Bînê wan re dibêje bikin, wina werine huzûrî min e, ez e cezayê we dime. Wina we çawa ku hatine qiyametê wina bîbinine. Wî hanî gunan aşkere bike ji min fedî neke çi cezayê xwe Xwedê Tealan di Quranê dibêje. Di Quranê de me re dibêje I'melû mâ şi'tum innehu bimâ te'melûne basîr Çi dikin bikin ez we dibînime basîr ino we dibînê ye. We cezayê we were ye. Di ayeteke din ê Xwedê Tealî me heft ezman jor we çê kirin. Bira nerê balê we ino em ed haşe di xefletê de ino we nabînin. Xwedê Teala dûmî reqîb e li ser însên dîbnê. Got eger va şuûra bata qelbî me, me ji Xwedê Teala fedî bikira, me gune nadikirin gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Kullu ummetî muafa illel mucahirîn. Xwedê Teala. Gunê giyan wê ummetê min gunê giyan af kê. Ew însanî tobe bikê Rebbî xwe vegerê. Bes ew însanî ku gunan aşkere dikê ji Xwedê fedî nakê. Vaya Xwedê Teala gunê vî zû zû af nakê gelê misilmanan. Hedîseke din ê Pêxember aleyhî selatu weselam dibê Îza lem testehî fesna ma şi't ku te ji Xwedê fedî nekir çi bê tî bikî. Ku însên jî ji Xwedê fedî nekir. Ku însên jî ji Xwedê Teala fedî nekir wellahî çi bê wê bikê. Hurmetê vê mehê nizanê, guna nizanê, filana nizanê. Jê re tiştek normal e. Jê re adî ye. Ne mişkil e, ne ti siqintî ye. Yanî ji Xwedê Teala fedî nakê, kê çi bikê? Ku însanî ji Xwedê Teala jî fedî nekir çi bê wê bikê gelê misilmanan. Gelê misilmanan hinek hene aşkere dixwin rocê nagirin û hîn milet re jî divê rocê megirin. Hûn kê rocê çi bikine? Kî çê we dinê hatiye? Te guh dayê kî ye? Va şora Pêxember aleyhî selatu weselam çi hedîsê me re dibêje? Pêxember aleyhî selatu weselam me re dibêje. Men daa ila dalale kane aleyhi l-ithmu mithle athami men tebi'eh la yenqusu zalike min athamihim şey'a. Pêxember aleyhi selatu weselam dibêje vê hedîsê em bibîsin gelê misilmanan. Divê kî miletekî, însanekî kaşe riyake şaş kê, gunê wî jî radike û gunê xwe jî radike. Ew însana ku rojê negire, tu gunê wî radikî. Cezê rojî îhanî negire çi ye? Gî dikeve ser cezî te û cezî te jî kêm nabe û yê te jî hîn zêde dibe. Kê însan çi karî bike? Wextê ku însanê ji Xwedê Teala fedî nekir, çi vê bike gelê misilmanan? Pêxember aleyhî selatu weselam hedîseke dinê de me re dibêje, Îyâkum, hûn bin, hûn bin. Çi bin ya Resûlallah? We muhaqqeratu zunûb, hûn bin, hûn bin. Gunê çûk mekin. Le'nu gunê çûk, fe innehunne yectemi'n, gî dikevine ser hevde, ebd dibe helaketê. Gotibê va gunakî çûk e zirar nake, va gunayî çûk e, vay çûk e, çûk çûk dikeve ser hevde, mezin dibe. Û ew guna te dibe helaketê gelê misilmanan. Mebê çûk e. Însan ku bê çûk e çavê te de ku çûk bû li cem Xwedê Teala mezin e. Mebê guney çûk e. Bes binêre ku tu qarşê kê derketî, tu kê esî dikî, li pêş çavê kê gunan dikî ye gelê misilmanan. Ulema dibê çi? Çiqas guney mezin bû tu îstîxfare bikî Xwedê Teala tobe dikê, te qebûl dikê. Ema ku guney çûk bê tu dûm pêş çavê te çûk bixewne wê ew gunê çûk zemanek here wê gune mezin bibe gelê misil tê di guneyê mezin keviye. Gelê misilmanan ew însanî ku li pêş çavê milet gî dixwe rojî û hurmetê vê mehê nizanê û binê Xwedê Teala wan re dibêje Ya Rebî tu min dibînî ye ew ne xema min e li cem min ne tiştek e. Ez kê gunan bikim çi dikî bike werga Xwedê Teala re haşa dibêje. Yanî ku însanî Xwedê Teala fedî nekir çi bê wê bike gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam hedîseke din e dibêje, Dê we heger guneh kirin xwe veşêrin. Xwe li pêş çavê milet veşêrin. Eyn Xwedê Teala te dibîne bila mabênê te û Xwedê Teala dibe. Rû hebe bê ku Xwedê Teala tu tobe bikî Rebbî xwe vegerî Xwedê Teala gunê te af bike. Milet ser xwe meke şehde. Bila tenê tu Xwedê bin. Însan gî dibe gunan dike. Însan gî dikeve rê şaş. Bes tobe bike li Rebbî xwe vegere wê Xwedê Teala af ke. Ema pêş milet gişkî te kir, te milet gî li xwe kire şahid, kire şehde. Rê qiyametê kir bê ya Rebbî vay pêçavê me dixwar. Vî gune dikir, vî hezar xerabî dikir. Milet ser xwe meke şehde. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê ku we gune kirin xwe veşêrin. Û biterkîn tobe bikin Rebbî xwe vegerin. Dibe yekî salih jê pirs kirin çi halê tê? Got wellahî halê me ino Xwedê Teala nîmetan gîn min ser me de dibarînê û xêran gî ser me de dibarînê û rehmê xwe ser me de dibarînê. Em nika şukrê nîmetê wî bikin xêrê wî ser me de dadikeve û gunê me jî radibine cem wî. Erê wallah va Xwedayê Ezîm ku dinekî kirê xizmetî însanan e. Însan hîn qarşî Xwedê Teala derdikeve, hîn gunan dike ji Xwedê Teala fedî nake gelê misilmanan. Însanî ku gunan dike bira va kelamê Xwedê Teala de bifikire tişkî. Hûn ê balê xwe tişkî. Xwedê Teala di Quranê de me re dibêje, En teqûle nefsun ya hesreta. Wextê herê qiyametê poşman bibe, ax min çi anî serê xwe, xwezke min werî nekira, min va gunana nekirana, min va xerebiya nekira, min aşkera nexwara. El Rebbî xwe vegeriya ma. Alem di ayetê dinê de dibêje jî, Ku heger te ezab bimînî, arî cehenemê te dî, xwezke min wanî nekira, El Rebbî xwe vegeriya ma, min xerabî nekira. Heger jî te wanî got, te dû ku ezab çavê xwe dî, tu poşman bî, vegera te tune Xwedê Teala kê vê ayeta me ji te re hat. Qe xoca ku melak te nebîst, te qurf dikirin, tê hirî cezayê xwe bibînî gelê misilmanan. Teala di ayetê dinê de ji me re dibêje, Rê qiyametê însanê kafir ku zilm li nefsê xwe kirî, ewî ku li emrê Xwedê û emrê pêxember nekirî, ne rûciya kir, ne nimî girt, ne tiştek kir. Ku çû huzûrî Xwedê Teala dibê destê xwe digezê, poşman dibe. Poşman dibe vê qaskiya min gule şorê Xwedê û pêxember kira. Qaskiya min hesabî vê rê bikira. Min gule filên nekira û gule biviyê nekira. Wana jî ez ser rê xistim. Însan bira zanibe bi kê re digerê. Însan hevalê rind bi heval bê. Pê însên ser rê, dorxe, dûm îsên hişar bikin. Însan haja xwe hebe, xwe hazir ke ji huzûrî Rebbî xwe re, ji Rebbî xwe fedî bike, pê emelê xwe çêbibe. Fe ya Rebî tu me nekî ji xafilan, me nekî ji însanê xerab, me nekî ji însanê ku tê huzurî te poşman dibe, ya Rebî tu me hişar bikî, me ser ya heq şaş nekî. Ya Rebî tu me hişar bikî, me ser ya heq şaş nekî. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan vê mehê qedr û qîmet a, mehê rûcî ra. Va însanê ku aşkere gunan dikin, Li zuqaqan coxrê vedixwin ew xwarinê dixwin û hurmetê vê mehê nizanin. Bira nerê balê wan ino Xwedê Teala we ji wan re wanî berdê ye. Ino Xwedê Tealan cezakî nadê wan. Va însanê ku ji Xwedê Tealan fedî nakin. Bira nerê balê wan ino Xwedê Teala wan nabînê wê wanî jî wan ra derbas bê gelê misilmanan. Ayetê Xwedê Teala çi me re dibêje? Pêxember aleyhî selatu weselam çi ser însanê wanî dibê vê gunan ku aşkere dikin ji Xwedê Teala fedî nakin. Bikin çi dikin bikin Xwedê Teala ayetê me re dibêje di Quranê de tehdîd we weîd. Tehdîdê didê me. Bînê wan re dibêje bikin wina werine huzûrî min e ez e cezayê we dime. Wina we çawa ku hatine qiyametê wina bîbinine. Wî îhanê gunan aşkere bike ji min fedî neke çi cezayê xwe Xwedê Teala di Quranê dibêje. Di Quranê de me re dibêje i'melû mâ şi'tum innehu bimâ te'melûne basîr çi dikin bikin Ez we dibînime Basîr ino we dibînê ye. We cezayê we wenê ye. Di ayeteke din ê Xwedê Tealî me heft ezman jor we çê kirin. Bira nerê balê we ino em ed haşe di xefletê de ino we nabînin. Xwedê Teala du mî reqîb e li ser însên dibînê. Got eger va şiûra bata qelbî me, me ji Xwedê Teala fedî bikira, me gune nadikirin gelê misilmanan. Pêxember aleyhi selatu weselam dibêje, Kullu ummetî muafa illel mucahirîn. Xwedê Teala gunê giyan wê ummetê min gunê giyan af kê. Ew însanî tobe bike Rebbî xwe vegere. Bes ew însanî ku gunan aşkere dike ji Xwedê fedî nake. Vaya Xwedê Teala gunê vî zûzû af nake gelê misilmanan. Hedîseke din ê Pêxember eleyhî selatu weselam dibê, Îza lem testehî fesne' ma şi't. Got te ji Xwedê fedî nekir çi bê tî bikî ye. Got însîn jî ji Xwedê fedî nekir. Got însîn jî ji Xwedê Teala fedî nekir wellahî çi bê wê bikê ye. Hurmetî vê mehê nizanê, guna nizanê, filana nizanê. Jê re tiştek normal e. Jê re adî ye. Ne mişkilê, ne ti siqintî ye. Yanî ji Xwedê Teala fedî nakê, kê çi bikê? Ku însanî ji Xwedê Teala jî fedî nekir, çi wê bike gelê misilmanan? Gelê misilmanan hinek hene aşkere dixwin û rojê nagirin û hîn milet re jî divê rojê megirin. Hûn kê rojê çi bikine? Kî çê we dinê hatiye? Te guh dayê kî ye? Va şora Pêxember aleyhî selatu weselam çi hedîsê me re dibêje? Pêxember aleyhî selatu weselam me re dibêje, Men daa ila dalale kane aleyhil ithmu mithle athami men tebi'eh la yenqusu zalike min athamihim şey'a. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje vê hedîsê em bibîsin gelê misilmanan. Divê kî miletekî, însanekî kaşe riya ke şaş kê, gunê wî jî radike û gunê xwe jî radike. Ew însana ku rojê negire, tu gunê wî radikî. Cezê rojî îhanî negire çi ye? Gî dikeve ser cezî te û cezî te jî kêm nabe û yê te jî hîn zêde dibe. Kê însan çi karî bike? Wextê ku însanê ji Xwedê Teala fedî nekir, çi vê bike gelê misilmanan? Pêxember aleyhî selatu weselam hedîseke dinê de me re dibêje, Îyâkum hûn bin hûn bin. Çi bin ya Resûlallah? We muhaqqeratu zunûb. Hûn bin misilmanan mebê çûk. Însan ku bê çûk ket çavê te de ku çûk bû li cem Xwedê Teala mezin e. Mebê guney çûk e. Bes binêre ku tu qarşê kê derketî, tu kê esrî dikî, li pêş çavê kê gunan dikî ye gelê misilman. Ulema dibê çi, çiqas guney mezin bû tu îstîxfare bikî Xwedê Teala tobe dikê, te qebûl dikê. Ema ku guney çûk bê tu dûm pêş çavê te çûk bixewne wê ew gunê çûk zemanek here wê gune mezin bibe gelê misilman tê di guneyê mezin keviye. Gelê misilmanan, ew însanî ku li pêş çavê milet gî dixwe rojî û hurmetê vê mehê nizanê û binê Xwedê Teala wan re dibêje, Ya Rebî tu min dibînî ye ew ne xema min e. Li cem min ne tiştek e. Ez kê gunan bikim çi dikî bike werga ku Xwedê Teala re haşe dibêje. Yanî ku însanî Xwedê Teala fedî nekir çi bê wê bike gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam hedîseke din e dibêje, Dê we heger guneh kirin, xwe veşêre, xwe li pêş çavê milet veşêre. Eyn Xwedê Teala te dibîne, bila mabênê te û Xwedê Teala nebe. Rû hebe bê ku Xwedê Teala tu tobe bikî, Rebbî xwe vegirî, Xwedê Teala gunehê te af bike. Milet ser xwe meke şehde. Re tenê tu Xwedê bin. Însan gî dibe gunan dike. Însan gî dikeve rê şaş. Bes tobe bike li Rebbî xwe vegere wê Xwedê Teala af ke. Ema pêş milet giştî te kir, te milet gî li xwe kire şahid, kire şehde. Rê qiyametê ke bê ya Rebbî ve tu çavê me dixwar. Vî gune dikir.